Newrozeke nû, saleke nû, sedsaleke nû, bi sedan salên nû. Piştî zivistaneke dijwar, biharê dîsa hat, xweza şên bû û kulîlkan dest bi şînbûnê kirin. Me hemûyan bi hev re zivistaneke giran û dijwar derbas kirin. Tevî van zehmetiyan me serkeftinên mezin jî bi dest xistin. Bêguman em ê birînên xwe jî derman bikin û em ê dîsa destê hev bigirin, li dora arê pîroz gotin û vendinên xwe, govendên xwe bigerînin. Îsal em bi malbatên xwe re, bi xizmên xwe re, bi cîranên xwe re, bi hevalên xwe re li serê çiyayan, di nava bajaran, nava gundan de, li xaniyan de, di bîstanan de, li baxçeyan de, li meydanan de, di gotin û vendinan de, di nava govendê de, li deverên cida yên cîhanê bi heman hestan arê Newrozê vêdixin û cejna Newrozê pîroz dikin. Em di ruha vê yekîtiya mezin de dîsa germ dibin. Arê Newrozê can bide me, ruhê me şiyar bike û rêya me ronî bike. Hemî bereketê xwe pêşkêşî me bike. Bila ev Newroz bibe nîşana berdewamiya bi hezaran salên me yên azad, bereketî, serkeftî û serbixwe. Newroz pîroz be. Xwedê me û welatê me û dinyayê me û rojê me biparêze. Em hemî her dem bi hev ra di nava xweşî û azadî de bijîn. Amîn.